Hevserokê PYD'ê Salih Muslim di hevpeyvînekê de li gel medyaya Erebî ragihand ku Şam amade nebûye danûstandinên bi wan re bide pêş bi pêş xîne û ev du sal in dibêje hevdîtin di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de çênebûne. Hevserokê PYD'ê Salih Muslim di wê hevpeyvîna xwe de dibêje Pkk ne rêkxistineke terorîstî ye, ew di bin guvaş û zextên Tirkiyê de xistiye nava lîsteya terorîst, partiyên terorîst. Dibêje ew ne girêdayî pkk ne lê felsefeyeke hevbeş di navbera wan û pkk de heye. Salih Muslim got, wî berpirsên Tirkiyê di salên 2011 û 12 de dîtin, hevdîtin pêk anîn. Dixwestin PYD û hêzên wê yên eskerî tevlî Encûmena Niştimanî ya Sûriyê bikin wê demê, lê çênebû. Her wiha got, wî berpirsên Îtîlafê jî dîtine û ji wan xwestiye ku di bernameya xwe de behsa çareserkirina pirsa Kurdî bikin, lê Îtîlafê ew daxwaz red kiriye. Her wiha got, wan xwestin tevlî Îtîlafê bibin, lê bi heceta ku Tirkiye razî nabe, Ew daxwaza wan hate redkirin. Salih Muslim di wê hevpeyvînê xwe de dibêje, Armanca ENKS'ê ne lihevkirineke kurdî-kurdî ye û heta niha jî îtîrafê bi rêveberiya xweser û saziyên wê nake. Got, Dema ku êrişî ofîsên ENKS'ê hate kirin, ENKS'ê nehîşt ku asayîş ofîsên wê biparêze. Encûmena Niştimanî ya Kurd dibêje, daxwaza muhleta karkirinê ji rêveberiyê nekiriye û wan xwest ku rêveberî jî rê bide çalakiyên ENKS'ê. Salih Muslim dibêje, Encûmena Niştimanî ya Kurd ENKS'ê sedema rawestandina diyaloga di navbera partiyên.